Belê bînaran ev tekbîre têne lêdan. Helbete Xwedê dizane kîş heq e kîş neheq e. Xwedê ew ê heq heqê wî baparêze ew ê neheq bêguman pora wî li erzî bide. Bi her halî dî rewşeke bi vî awayî ye. Lava Îsmaîl rojnamevan ji Hesekê digel me ku ev xwe xelkê Reqa ye. Em ê jê bipirsin gelo rewş çawa ye. Lava xan dema te baş be. Êdî mixabin ser erdê rewşeke dijwar heye. Eger tu bi me bi awayekî panoramayî behs bikey, ewa ku li Reqayê çêdibe ewa li ser erdê te dîtiye, rewş çawa ye gelo? Belê birêz Hekar ji şeşê meha yekan de piştî hikûmeta veguhêz a Şamê û heval û Qesedê li hevdu rûniştin hinek îtîfaqiyat hebûn ji wan îtîfaqiya hiqûqê Kurda hebûn. Agirbest bisekinînin hinek Belê belê em te guhdar dikin berdewam be. Deng şû. Dengê te tê. Berdewam be berdewam be dengê te tê. Ji şeş meha yekan de êrişê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Li wê de hêzên me berxwedan şeş di şeş rojan berxwedan. Wek em hemû zanin tenê hêzê esayîşê bûn hejmarekî kêm 300 kes 300 kes li hemberî 40,000 kes bûn ji çeteyên hikûmeta veguhêz û ji artêşa Tirk wek em zanin wek em zanin museyeretên wan ê bêqidar derketin li ser wan. Piştî wê hinek îtîfaqiyat çêbûn û Amerîka demanat dan ji bo gotin piştî heval ji Dêrhan fir derkeve wê Şerqil Furat bimîne di bin destê rêveberiya xweser de lê bin destê Qesede de. Lê wan ev tişt pêk nanîn û êrîşê Tebqayê kirin li ser rêya Dêrhafirê bi Belê belê birêz Lava êdî ew rewşeke qewimî ye niha şer di ortê de ye. Eger em behsê Hesekê bikin tu zanî Hesekê mezintirîn zîndana çekdarên DAIŞ'ê li wir e. Li Hesekê û derdorên wê ku hem Kempa Holê jî lê ye. Rewşa wê rêya ewlekariyê çawa ye gelo? Anha li derdora Şeddadê jî hinek xelayê DAIŞ hene, hinek tevlîheviya çêdikin, dixwazin ana derbasî hepsa DAIŞ bibin a li Xiweyranê lê heval ber xwe didin. Îro rojê em dibînin ne tenê hikûmeta veguhêz êrîş dike, DAIŞ e, ev eşairên fesaîlê Tirkan e. Hemû êrişî hevala dikin lê hevalê me li ber xwe didin û piştî ku malbat ji ez yek ji wan ji Reqa û Tebqa em hatin Hesekê ku em xwe werin weke dibêjin île ber li emen aneka dîsa êrîş dikin ev malbat nizam kwê ve herin. Belê lava koalîsyona nêvdewletî gelo helwîstê wê çi ye? Amerîka li wir heye ji bo parastina van zîndanên DAIŞ'ê kempan. Gelo helwîstê wê çi ye? Bêdeng e, xwe li ciyên xwe vekêşaye, çawa tev digere? Na, qewaidê Amerîka hîna li vir hene, bes wek demana tê dan Amerîka tiştek nekir îro em dibînin. Ev ne ewel car wilo dikin ji hevala meselen li Efrînê wilo kirin, li Serê Kaniyê ev gelek derb demanata didin lê em ser erdil waqe nabînin. Kewata eger em behsê Reqayê bikin Dêrezûrê tê gotin ku eşîrên Ereban, hêzên Ereban taybetî jî Sedda Teşrîdê jî yanî şer berfireh bûye li Hesedê vegeriyane. Êdî îxanet kirine. Gelo ew çiqas zirareke mezin dide? Ev tesîra bandorayê gelek li xelkê Kurd bûn dema me digot ixwet şeûb me digot em dest bi dest em Sûriyek nû ava bikin lê vana xiyanet carek div me re kirin heta ana li dora Reqayê li Tebqayê xiyanetî derheqê hevala dihat kirin û heta ana tê kirin. Belê ew eger ew îxanet nebaye gelo hêzên hikûmeta Şamê dikarîn bi vî qasî pêşrewiyê bikin? Helbet na, helbet nikarîbûn lê ev sivîl sîlahê wan hebûn, ew jî hazir bûn, ev eşaîr ji wan. Begara û li derdora Mişlev û Kesrata vana wan jî êrişî hevala kirin. Me tevahî li Mensûra dît bê çawa êrişî hevala dikin. Hevalê me li ber xwe didin lê ji hemû aliyan ji Bendava Tişrînê, ji Şedadê, ji Eyn Îsa, Reqa, Tebqa ji hemû aliyan êrişî hevala dikin. Belê birêz Lava Îsmaîl rojnamevan ji Hesekê digel me bû gelê spas.